Nuke em li Rêveberiya Polîsên Parêzgeha Duhokê ne bo ragihandina girtina hejmareka tometbaran ku tometbarek bi 6 kîloyên madên hoşber ve hatiye destserkirin her wisa çend tometbarên dî ser tawanên cuda cuda hatine destserkirin dê bo hewa dene diyarkirin di vê kongreyê rojnamevanî de. Piştî komvekirina çend zanyariyan Ku kesek li senterê nahiya Şêladzê bazirganiyê bi madên hoşber diketin û piştî dîvçûneka hûr ji layê polîsên nehêlana gunehbariya nivîsîngeha Şêladzê ve şivêdî li demjimêr du nîvê şevê polîsên me yên qeza Amêdiyê, efser û polîsên qeza Amêdiyê pevkarî digel polîsên nivîsîngeha Şêladzê yên nehêlana gunehbariya Bi ser mala wî tometbarî de girtiye û 6 kîloyên madên hoşber ku ev e li ber çavên we ne 6 kîloyên madên hoşber hatine girtin digel tometbarî û piştî tometbar hate destserkirin dan bi tawana xwe kiriye ku bi navê Sat Cîm Mîm tometbar hejiye bêjin dijiyê 50 saliyê daye û xelkê nahiya Şêladzê ye. Di mayê vekolîna polîsan de diyar bûye ku Ev 6 kîloyên madên hoşber yên tiryakî ne ji corê tiryak e û bo bazirganîkirinê evî tometbarî ku wî bi xwe dan bi tawana xwe kiriye û bazirganîkirinê înanet nava mala xwe de û dan bi tawana xwe kiriye beramber efserên vekolînê û her wisa beramber berêz dadwerê vekolînê.